Festîvala Havînê ya li Qamişlo bi beşdariya gelek kesan û bi berhem û hunerên cûda dayî bû. Di vê festîvalê de beşdarên cûda berhemên xwe pêşkêş kirin û cihên festîvalê bi reng û jiyana xwe xemilandin. Di heman demê de Heyva Sor jî bi konê xwe beşdarî festîvalê bû bi armanca naskirina kar û xizmetên xwe ji bo civakê. Lê mixabin konê Heyva Sor nekarî bala mêvanên festîvalê bi awayekî têr bikişîne û serdana wê kêm bû. Lê kêleka vê jî kesekî alîkarî pêşkêş nekir. Nûçegihana me Sara Hesen ji bo ronîkirina kar û xizmetên Heyva Sor azlayfek amade kiriye. Bînerên me ez niha li Festîvala Havînê ya bajarê Qamişlo me. Çawa derbasî vê parkê dibî tu nêzî 300 konî li vir dibînî. 300 kon li vir vegirtiye. Her kes bi berhemên xwe pêşkêş dikin. Lê dema ku tu derbas dibî Yekemîn çavê te li vê konê dikeve. Ev kon girîngtirîn ya ji bo nexweşiya telesîmeyê ya heyva sor a Kurd e. Li vir cerka ku ev festîval hatiye derxistin heta niha tu kes serdan nekiriye û ne alîkarî jî pêşkêş kiriye. Di wextekî de divê alîkarî ji bo nexweşan bi taybet nexweşiya telesîmê were pêşkêşkirin. Hûn wekî Heyva Sor we tu alîkarî ji kesên ku vir beşdar bûne we dîtiye ya na? Destpêkê xêrhatina we dikin ku we jî hûn dengê me digihîn her kesî. Bi rastî ev roja dawî ji festîvalê em ji roja yekemîn dihazir in û spas ji bo kompaniya Kerîm ku alîkarî kir konek bi em bêjin xwebexş alîkarî Wana jî da heyva sora Kurd. Me jî sindoqê xwe danîn me got heta ana te sazîk resmî te rêxistek navnetewî bi rengekî mubaşer alîkarî nedaye nexweşxanê. Me got em ê alîkariya em bêjin teberuat ji miletê me got bidin van nexweşê henê. Bi rastî em bêjin xayeta me ji vî tiştê henê ne bes alîkariya madî bû. Alîkariya mezin di manewî de tê. Got bêj vî nexweşê henê derdê de derdê min e ez bi te re me. Îro tu nexweş lê belkî sibe ez nexweş bim. Lê ez û te bi hev re em karin va rojê nexweş bi hev dûr derbas bikin. Lê mixabin heta ana em bêjin ew alîkariya me dixwest nehatiye. Em jî heta ku em karîbin em ê alîkariyê bidin van nexweşê henê em wan ji bîr nakin. Xelkê me ne, gelê me ne, miletê me ne. Daxwaza te yê dawî ji bo gel hemî beşdarî vir bûne vê festîvalê de çi ye? Bi rastî îro min dîsa danî ser ziman roja dawiyê lê ne bes em bêjin sindoqê me yê teberuata li vê festîvala henê hene. Her xwaringehek mezin, dikanê mezin, molê mezin, dikanê sirafa, sandîqê me yê teberru hene. Wir jî ku alîkarî bikin ew jî sindoqê me ne. Em bi wana jî em dermana û alîkariyê didin nexweşê penceşêr û telasîmê bi rotêza. Heyva sor gelek alîkarî me kir û heyva sor gelekî misteeda me dike û gerek em jî rabin misteeda wê bikin û heyva sor gelekî bi me camêr û qenc.